5 zarok li kampa Elhol li gundewarê Hesekê ku dikeve dibin kontrola çekdarên PYD de jiyana xwe ji dest dan. Ji ber xerabiya xizmetguzariyên ku têne pêşkêşkirin, hindek carekvanan ragihand ku her du zarokên bi navê Usama Xalid û Hacer El Elî jiyana xwe ji dest dan. Ji ber xerabiya xizmetguzariyan ku ji aliyê PYD ve têne pêşkêşkirin, di nava kampê de hevdemê ku 3 zarokên din jiyana xwe ji dest dane. Lê taniha navê wan nehatine diyarkirin. Beriya 3 rojan 3 zarokên din di nava kampê de jiyana xwe ji dest dan. Ji ber sermayo kêmbûna pîdawîstiyên tendurustiyê yê taybet ji bo wan zarokan ku di encama vê yekê de xwepêşandanekî jinan li dijî PYD di nava kampê de derket. Netewên Yekgirtî jî fikara xwe derbarê çarenivîsa bi hezaran derbederên Kurd di dema dawî de gehiştin kampa Elhol. Berdevkê fermiyê bi navê Emîndariya Netewên Yekgirtî Stîvan Dogrêk ragihand ku 3000 kes ku piraniya wan jin û zarok di rewşekî gelekî xirab de gehiştine kampa Elhol. Dogrîk eşkere kir ku metirsiyekî mezin li ser jiyana wan derbederan heye, bi taybet ji destpêka berçileya borî de. Nêzîkî 100 kesê li kampê jiyana xwe ji dest dane yan li ser rêyan piştî gehiştina wan ji bo kampê ku piraniya wan qurbaniyan zarokên kêm 15 salî bûn.